Rûken Silêman, keça bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê, klîpekî li ser xerîbiyê amade dike. Berî sê salan û ji ber rewşa xirab ya ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe, Rûken berê xwe da Herêma Kurdistanê û li kampa Domîz bi cî bû. Rûken klîpa xwe ji dîmenên ku li pêşiya xwe didîtin çêkir û bi taybet piştî pêla koçberiyê ber bi welatê Ewropa. Belê ev strana min ser xerîbiyê ye. Gotinê dilovan jî û ez spasiya hemû stafê ê vî karî dikim. Û strana min jî ser xerîbiyê wek min ji te re got. Nama min ji bo ev miletê me ê got şin xerîbiyê. Zanê miletê Kurd yanî gelekî penaber bûne çûne xerîbiyê. Ev mebesta min ji vê stranê nû vegerin welatê xwe. Ev 16 sal in ku Rûken karê huneriyê dike ku li Rojavayê Kurdistanê stran di konsertên netewî de digotin. Lê gelek sedem dibûn rêgir li ber wê ku klîpekî amade bike. Rastî îmkanê me tune bû û ber zilma nîzama Be'sî jî me nikarîbû ew hunerê xwe kurdî derxînin pêşxînin. Zehmetî derbas dibû û îmkaniyat jî zehmet bûn. Ji ber hindê yanî. Niha jî hunermendek me li vê de li Dihokê hunermend Samî Koçer ew bi vî karî rabûye alîkariya min her tiştê kiriye. Strana xerîbiyê behsa êş û azarên xerîbiyê dike û behsa rewşa penaberan li welatê xerîbiyê dike. Her wiha daxwaza vegera wan penaberan ji bo welat dike.